بنێزیکبوونا بیستê mijdarê Roja Zarokan a Cîhanî, Koordînasyona Zarokan a Herêma Cizîrê bi daxuyaniyekê dest bi rêza çalakiyan kire. Rêza çalakî bi dirûşmeya bi hevre zarokatiyê biparêzin hate destpêkirin. Di daxuyaniyê de hate gotin ku divê zarok rastî eleqeyeke mezin û hewîrdoreke ewle ku mafên wan dûrî tundî û zilmê dabîn dike bê peydakirin. Koordînasyonê bank li sazî û rêxistinên cîhanê û xwecehî kir ku li hemberî sûcên li dijî zarokan derkevin. Li gorî daxuyaniyê di çarçoveya bernameya çalakiyan de dêşahî werin li darxistin û serdana navendên zarokan werin kirin. Ji ber wê jî pêwîst e zarok birêk û pêk mezin bibin. Ji bo nexweş bo Roja Cîhanî destpêkên hemû zarokê cîhanê pîroz dikin û bi taybet zarokên em bêjin Bakur û Jiletê Sûriyê wekî koordînasyona menî zaroka heye, koordînasyona xebatên zaroka ya Herêma Cizîrê. Ev koordînasyon em îro wek hemlakê li dar dixin ji bo Roja Cîhanî ya zaroka. Ji xwe kesê gociyê xwe tê digirim rêxistina stêrke, destaya jin e, tendurustiye, karûbarê civakî ye, hilala zêrîne. Yani em bêjin 12 beş ciyê xwe tê digirin wekî bernameyekî her kes got bi çalakiyekî birad be. Mesela her saziyek çalakiyê wê hene û çalakiyê giştî jî hene. Ji bo wê ne jî îro me ev hemle li dar xistiye û ji 16 mehê dest pê dike heya 20 mehê.